Çavdêrên siyasî ra digihînin ku li Tirkiye di warê pirsgirêka Kurd da hin xebat hebin jî lê ti gaveka dîtbar nehatiye avêtin. Ev prose bi awayekî resmî hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê were binavkirin jî lê dewlet vê yekê di her platformên xwe da wek Tirkiya bê teror pênase dike. Komisyona Meclisê 18 Şibata 2026 da civîna dawî ya 21-emîn pêkanî bû. Di navberê da du meh derbas be jî gelek siyasetmedarên Kurd dibêjin ku di warê gavavêtinê da hikûmeta Tirkiye ti encamek pêk neaniye û ev jî hêviya Kurdan di vî warî da lawaz dike. Muxatebê vê pêvajoyê yekser Serokê PKK Abdullah Öcalan e. Lê daxwazên Öcalan ji aliyê gelek Kurdan va him kêm tên dîtin û him jî tên rexnekirin. Lê Dem Partî di her platformê xwe da dibêje ku Öcalan di demên berê da çi gotibû îro jî himan tiştî dibêje. Daxwazê gelê Kurd pir eşkerenin, pir zelanin. Birêz Öcalan jî eviya bi salan e, bi 10 salan e tîne ziman. Esas eger em li daxuyaniya Barelyasê binêrin, baş guh bidinê Birêz Öcalan di nod û sisiya da li Barelyasê çi bû, îro jî wî dibêje. Dem Partî vê pêvajiyê wek pêvajiya aştiyê binav dike. Lê gelek kes û hêzên Kurdan jî dibêjin ku di çareserkirina mesela Kurd da him serê dewletê û him jî serê Dem Partiyê tevlî heve. Lê Mehfûz Güler Yüz di jî vê yekê derdikeve. Hin devdorê me dibêjin serê gelê Kurd, serê siyaseta Kurd pir tevlî heve. Kes nizane pêvajo wê çawa bimeşe, çi tê nirxandin. Vî dibêje Birêz Öcalan. Pirsgirêka gelê Kurd bi marîfeta demokrasiyê, bi marîfeta hemwelatiyekî em bêjin wekevî tê çareserkirin. Di vê pêvajoyê da Dem Partî herçiqas behsa hin geçedanan bike jî lê rexnên partiyên Kurd yên din hene ku yek ji wan jî Kasım Ergün e. Ew dibêje siyaseta Kurd bi salan e di destê wan daye lê heta niha tu gundekî Kurdan jî azad nekirine. Tiştê ku bi dest xistine em bêjin ji dehemberê van malxerabiya meriv dikare bêje sıfır e. Ku watê wek esprî meriv bêje yanî 100,000 xort û keçê Kurd şehîd bûne, 5,000 gund vala bûne, 2 milyona Kurd koçber bûne. Lê ê esprî ew e ku dibên hê Abdullah Öcalan gundê xwe jî azad nekiriye. Li Bakurê Kurdistanê teqrîben 30-40 sala siyaseta hakim, siyaseta PKK û Öcalan bû. Barışa olan inancını Daxwaza gelê Kurd di her şert û mercê da di warê aştî û wekeviyê de derdikeve pêş. Yani ev tekoşina hani 5 sale berdewam e. Ji vê qasê em aşitiye dixazin. Em wekeviyê dixazin. Li ser vê pêvajoyê herçiqas rexneyên Kurdan bi awayekî tund hebin jî lê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û Serokê MHP Devlet Bahçeli di gelek qisedanên xwe da vê pêvajoyê girîng nîşan didin û dibêjin pêdivî bi berdewamiya vê pêvajoyê heye. Eyüp Demir, Denge Amerika, İstanbul.